بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خالق عالم di En'am da di ayeta 82ya da wiha ferman dike. Dibê ellezîne amenû ve lem yelbîsû îmanehum bi zulmin ulaîke lehumul emnu ve hum muhtedûn. Belê, ewan kesê ku îmanê anîne û îmana wan tevlî îmana wan nebîye zulmekî, a ew in di emniyetê de û ew in ku hîdayet bûne. Îja wê çawa tevlî îmana wan bibe zulm? Yanî hem bi Xwedayê Teala îmanê tînin hem jî jê re şirkê çêdikin. Veya xwe zulm ji wan çêdibe ama esil qadî gotiye yanî mana wî ew e ku tevî wê îmanê bibe şirk. Ve tilke huccetuna ateynaha Îbrahîme ala qewmihi. Çunkî ayeta berê jî behsa Hezretî Îbrahîm ku hîv û roj û stêrka yeke yek wan didî û di peyda ku diçûn ava ji wan xwe bêrî dikir behsa şirkê dike. Ev ayet jî girêdayê bi ayeta berî xwe vaye. Ve tilke huccetuna ateynaha Îbrahîme ala qewmihi. Dibê avan tiştê derbasbûyî sax yanê ku me yeke yek vana nîşan daye van ayet û elametê hanê, a evana delîlê me ne ku me çawa kiriye, me aniye ji Hezretî Îbrahîm re me daye kê, ku Hezretî Îbrahîm jî aniye ji qewmê xwe re sergîlemiş kiriye û erz kiriye daye ber wan. Nerfe'u derecatî men neşa, em dibê bilind dikin dereca wan kesê em bixwazin Rebbê alemê dibê, Înne Rabbeke Hekîmun Elîm, Muheqeq Rebbê te ye her ev ê zana û her tiştî di cî wî de datîne. We wehebna lehu Îshaqe we Ye'qûbe, Me hîbe kiriye ji Hezretê Îbrahîm re Îshaq û Ye'qûb. Kullen hedeyna, Her yekî ji wan hîdayet bûne. We Nûhen, Nûh jî hedeyna, Me wî jî hîdayet kiriye. Rebbê alemê dibêje, Mîn qeblu, ji berê de. We mîn zurriyetihî, ji zurriyeta Nûh, Dawûde, Dawûd we Suleymane we Eyyûbe we Yûsufe we Mûsa we Harûne teke tek vana Rebbê alemê dibê min wan jî hîdayet kiriye. We kezalike neczil muhsinîn a em ewha însanê qencîker her didin mukafat kirin. We Zekeriya, Zekeriya jî, we Yehya we Îsa we Îlyase kullu mine salihîn evanê hanê temam ji salih ane Rebbê alemê dibêje. We Îsmaîl e, navê pêxember e, Rebbê alemê di vir de teva daye pey hev gotiye. We Îsmaîl e, we Lyese'e, we Yûnuse, we Lûten, we kullen feddalna alel alemîn. Me vanê hanê tev tefdîla wan kiriye li ser alemê. We min abaihim we zurriyatihim we îxwanihim ji Bav û kalê wan û ji zurriyeta wan û ji birayê wan î weştebeynahum, me wan bijartiye, wehedeynahum, me hîdayeta wan kiriye, îla siratin musteqîm, bi bal rêyeka rast va. Zalike hudallahî, a ev ya ye hîdayeta Xweda, yehdî bîhî men yeşa, Xwedayê Teala kê bixwaze pê dide hîdayetkirin. Min îbadihî, ji îbadê xwe, welew eşrekû, egav van pêxembera dahî, Ew qa me mertebetekî mezin daye wan. Ew eger şirîka ji Xwedê re çêkin, ew jî firqa wan û û normal însanê dinê jev tune, Lehabita anhum ma kanu ye'melun. Ew ê emelê wan temam, tiştê ku kirine ew ê mehû bibe. Ulaike ellezîne ateynahumul kitabe wel hukme wen nubuwete. A van pêxemberan e, Rebbê alemê dibê ku me çi kiriye, me şandiye ji wan re, me daye wan, kîtab, û hukm û û pêxemberîtiyê, yanî şerîet û û pêxemberîtiyê me daye wan, fe în yekfur biha haulâî, îja ev ehlê Mekkê eger van pêxembera rabin vê van pêxembera û wehyê wan û dawa pêxember selam bi xwe înkar jî bikin, feqed wekkelna biha, muheqeq em ê yanî bikin wekîl, yanî em ê bispêrin vê dawahanê qewmen, qewmekî din ê. Ku leysû biya bi kafirîn, ku ew ê înkara çi nekin? Ew ê înkara vê dawa îlahî nekin. Îja hinka gotine, mesela, ev qewmê ku ehlê Mekkê vê dawa Îslamê qebûl nekin, ev ê Rebbê alemê gotiye ez ê teslîmî wan bikim, ew kî ne? Hinka gotine, her kesê ku îmanê bîne ji sehabiyê Peyamber selam. Evê ku îmanê bîne a ew qewm e, Xweda pê wî qest kiriye. Hinka jî gotiye her mu'minê ji benî Adema ye, hinka gotiye melaîket in û hinka jî dawe kiriye gotiye ensarî ne û Mucahîd jî gotiye qewmê Faris in. Tabî vana tev guriş û fikrê wan in. Rebbê Alemê gotiye qewmekî, indî ew qewm ew ê kî be ne beylî ye. Leysu biya bi kafirîn. Ew înkara van vê dawa pêxembera ew ê nekin. Ulaîkellezîne hedahumullahu a ew pêxember in ku Xwedayê Teala wan hîdayet kiriye, febihudahum îqtedî. Tu jî dibê îqtîda bike yanî li pey rêya wan here, eynî rêya wan teqîb bike. Qul la eselûkum aleyhî ecren în huwe îlla zikre lialemîn. Bibêje, Ez Li ser vê teblîxa xwe herhangî mukafatek ji we naxwazim, ancax ev ya we'z û nesîhetekê ji alemê re hatiye şandin Rebbê alemê şandiye. Ve ma qederullahe heqqe qedrihî Ew gerçekten heqî le Xweda qedrî wî nagirin, Xweda nas nakin, heqî le ji Xweda re îbadet nakin. Îz qalû Wan digot ma enzelallahu ala beşerin min şey'in Wan digot çi? Xwedayê Teala nabe ku Rebbê alemê yanî tiştekî nazilê ser beşera bike. Wan wisa digot. Yanî Xwedayê Teala pêxemberîtiyê ji beşerekî re bîne viya ne mimkun e. Tu beşerî tu dibêjî Xwedayê Teala pêxemberîtiyê ji ma şandiye viya nabe. Ku tu ne beşer bî belkî Xweda ji te bişande. Ama ku beşer be Xwedayê Teala ji beşer re naşîne. Belê. Qul men enzelel kitabe lezî cae bîhî Mûsa. Qul men enzelel kitabe lezî cae bîhî Mûsa. Îja eger ku Xwedayê Teala ji bona beşera ra tiştekî naşîne, ku bişîne gere ji xeyrê beşera ra yanî wehyê bişîne. Lê îja ew kitaba ku Xwedayê Teala şandiye ji Mûsa ra, Ew ji kî çawa şandiye? We beş Mûsa ji beşer bûye. Ha, men enzele l-kitabe lezî cae bî Mûsa. Ew kitaba ku Mûsa pê hatiye şandin, kê wê şandiye? A, nûren we huden lînnasî, hem nûr û hîdayet e ji bona însanan re. Tec'elûnehu. Tabî ev ya Rebbê Alemê di vir de, yanî kevira gêr dike bi ser ehlê kitaba de. Ehlê kitaba ku ewha dibêjin, yanî ev dawa Pêxember aleyhisselam, rîsaleta Pêxember aleyhisselam înkar dikin, vê tu beşerî Xwedayê Teala ji beşera re naşîne. Îja Xwedayê Teala dibêje lê ew kîtaba ku ji Mûsa re hatiye şandin ji we re kê wê şandiye? A Xwedayê Teala wê nûr û hîdayet şandiye ji însanan re. Ama tec'elûnehu qeratîsen û wê dikin qîrtas qîrtas perçe perçe, tubdûneha we tuxfûne kesîre mîna. Win enik jê aşkera dikin û pirê ji wê diveşêrin. Yanî ev ê ku li hesabê we tê ji hukm û ehkamê Tewratê hûn wan derdixin, dixwînin, dibêjin û ev ê ku li hesabê we nayê û wan diveşêrin. We ulimtum ma lem te'lemû entum wela âbâukum. Ama bi vê dawa Pêxember aleyhisselam, bi vê wehya ku Pêxember pê hatiye şandin, hûn hatine xeberdarkirin, hûn hatine zanîn, ji we re zanîn hatiye, ma lem te'lemû entum wela âbâukum. Tiştekî ku bav û kalê we tev nizanbûn, gelek hukm û ehkama we bi vê dawa Peyamber selam hîn kiriye. Sume zarhum fî gawmdihim yel'ebûn. Ena, îca ku got men enzele, a li vir got çi? Men enzele l-kitabe lezî cae bi Mûsa. Ew kîtaba ku ji Mûsa re hatiye şandin ka kê şandiye? Qulillahu, bêje Xweda şandiye. Hûn jî zanin ku Xweda şandiye. Sume zarhum fî gawdihim yel'ebûn. Dev ji wan berde, bira di çi be? Bira di di kufra xwe, dalaleta xwe de bira buracalamîş bibin, bira bimînin, bira bileyzin û herin werin yanî ya bira şaşqin bimînin. Wa haza kîtabin enzelnahu mubarekun. Ev kîtab, ev Quran kîtabekî ku enzelnahu mubarekun me nazil kiriye, mubarek e, bereketli ye. Museddiqul lezî beyne yedeyhî. Tesdîqa wê kîtaba Wan kitabê berî xwe dike, Welîtunzîre ummel qura we men hewleha û ji bona ku bitirsîne ummel qura ku Mekke ye û wan wan evê dora wî tevî bitirsîne heta tê li me qiraset be heta li temamê alemê. Wellezîne yu'mînûne bil axîretî a wan kesê ku îmanê bi roja axretê tînin, yu'mînûne bihî ew îmanê bi vê kitabê tînin, we hum ala selatihim yuhafizûn û ew. Li ser limêja xwe jî muhafaza dikin, limêja xwe tê de teqsîratiyê nakin. Ve men azlamu mimmen iftara alallahi keziben. Kî zalimtir e ji wî kesê ku îftîra bike li ser Xuda? E. Yanê Xuda jê re tiştekî neşandibe û bêje ji me şandiye. Veya xwe ji ber Xuda tiştekî derxe bêje Xuda viya wehy ola re şandiye û Xudayê Teala tiştekî wisa nekiribe. Ew qale uhiye îleyye we lem yuhe îleyhi şey'un. Ya jî bêje hatiye wehîkirin bal min va û tiştekî natibe wehîkirin bal va. We men qale seunzile misle ma enzelallahu. Ez ê niha nazil bikim tiştek eynî weke ku Xwedê nazil dike ez jî karim nazil bikim. A ev e. Aslında evê ayetê di heqê Abdullah bin Ebî Serh da nazil dibe, ev ya berê katibê pêxember bî aleyhisselam li Mekkê, li Medînê wallahu alem e, li Medînê katibê pêxember selam bîye, ev ya pêxember selam jê re gotiye binivîsîne, nivîsandiye, gotiye mesela vê wallahu gafurun rahîm, ev ya gotiye wallahu ezîzun hekîm. Tiştekî farqlî nivîsandiye. Di pey de wextê ku Xwedayê Teala di Quranê de behsa xulqiyeta însan dike mîn mîn tînîn filan ku dibêje ji çamûrê însan hatiye xulqkirin filan ev ya wextê ku vê ayetê Pêxember selam jê re dixwîne divê binivîsîne ev ya dibêje çi? Ev ya dibêje Tebarekallahu ehsenul xaliqîn. Xweda çiqa mibarek e çiqa Xaliqekî qenc e, ev ya ji xwe re wisa dibêje, di pey de Pêxember selam dibêje, divê eynî wisa binivîsîne, wisa ji min re ji wehî bîye, ev ya jê re şubhe çêdibe. Dibê wellahî çawa Pêxember selam dikare bibêje wehî ku ji wî re çawa tê wehî dibe ji min re jî were. A indî ji însanan re dibêje çi? Divê ew wehîya ku Pêxember selam tîne ez jî karim bînim. Ku dibê ez jî karim bînim, indî Pêxember selam ji xwe dev ji katibtiya wî berde, wî tar dike, ev ya radibe ji wê lê dixe, direve diçe Mekê û li Mekê murted dibe. Paşê son ew kala paşê tê goya misilman dibe. Evê ayetê di heqê wî de nazil bûye. Yanê kî zalimtir e ji wî kesê ku bêje çi? Bêje ez jî nazil dikim wekî ku Xweda ez ê jî nazil bikim wekî ku Xweda nazil kiriye. Ha welew tera. Eger te bidîta îz zalimûne fî xemeratil mewtî, wextê ku zalim di sekerata mewtê de, di wan di wê şiddeta mewtê de, wel melaîketû basitû eydîhim, melaîket jî baskê xwe vekirine, ji wan re dibên çi? Dibên exricû enfusekum, ka derxin nefsa xwe. Nefsa xwe îro ji me re derxin. Çawa tu diçî ba deyndarê xwe, tu dibê dê derxe deynê bi derxe bide. A ew jî di melaîket ji wan re dibên heta îro evî ruhî teslîmî we bû, îro derxin. Derxin ka bidin me. Elyewme tujzewne ezabel hûnî, A hûn ê îro werin cezakirin bi ezabekî ku hûn pê rezîl bibin, bîma kuntum teqûlûne elallahî geyrel heqî, bi sebeb ku hûn dibûn we digot li ser Xweda bi xeyrî heqiyê, we di heqê Xweda de ne bi rastî xeber da, we tiştê ku Xweda negotibû we digot Xweda gotiye, we kuntum en ayatî testekbîrûn, hûn dibûn ku we kîbrê dikir li qarşî ayetê Xweda, we leqed cî'tumûna. Furada, Muheqeq hûn ê werin bi bal e bi bal me va Rebbê alemê dibê hûn ê tek, yalnız, tek başina hûn ê bi serê xwe werin ba min. Yanî ew mal û milk û û eşîre û zar û û ew meqam û tişt û tebayê we yê dinyayê tev li viyarê dimîne hûn ê bi serê xwe werin ba min. Kema xeleqnakum ewwele merretîn çawa wextê xulqiyeta we jî me we bi tenê û bê her tiştî me we xulq kiribû, şewa wextê xulqiyetê hûn bi tenê bûn, wextê ku hûn werin hîsab bidin min, hûn ê tekrar bi tenê bin. We terektum ma xewelnakum, we terektum ma xewelnakum, û hûn ê bihêlin ew tiştê ku hatibû teslîmkirin ji we re, gurev olaraq hatibû dan ji we re, ew wezîfa we ya dinyayê wî umrî me teslîmî we kiribû ku hûn tê de Sarf bikin ew jî hûn wê der dêlin werae zuhûrîkum hûn pişt xwe dêlin. Wa ma nera me'ekum şufa'aekum ellezîne ze'emtum ennehum fîkum şureka. Em nabînin bi we re wan evê ku we îdîa dikir, we texmîn dikir we digot ew ê bin şefaetçî ji me re li ba Xuda. Em wan jî bi we re nabînin. Evet. Em wan nabînin ku enne fîkum şureka ew jî tên şefaetiya we bikin, em wan jî nabînin. Yanî wan pûtê ku we digot ey van pûta roja qiyametê şefaetiya me li ba Xweda bikin, em wan jî bi we re nabînin. Leqed teqete'e beynekum, nava we wan qet'e dibe, indî hûn eleqa we ji hev tê birînê. Wedelle enkum, ew hûn dadibin ji we, ma kuntum tez'umûn, ewanê ku we îdîa û zen dikir wê bibin şefaetçiyê we, ew ro xonê nakin. Inna Allah faliqul habbi ve newa. Evet. Rabbê alemê ye her ku şeq dike hebûbata û şeq dike dendika. Dendikê mesela em bêjin dendikê temamê meyva, temamê dara, temamê tişta ku şeq dike û jê filîza derdixe. Evet. Yuxricul hayye minel meyyîtî. Rabbê alemê ye ku derdixe ji saxa. Yuxricul hayye minel meyyîtî, saxa derdixe ji miriya. Yanî çawa saxa derdixe ji miriya? Mesela em bêjin însanê sax derdixe ji avê damlekî av û mesela em bêjin giyayê hêşîn derdixe ji tuxûmê ku miriye û tûtikê derdixe ji hêkê, çûçikê derdixe ji hêkê. A wisa Evan tiştê sax derdixe ji ê mirî ha yanî ji tuxûmê wan derdixe saxa ji tuxûmê wan derdixe û we muxricul meyîte jî minel heyyî eynî zeman îja tuxûma jî derdixe ji evê sax yanî mesela em ê ji ji tûtikê derdixe çi ji tûtikê derdixe hêkê ji însana meniyê derdixe û ji van giyayê Ku hêşîn in, ji wan jî tixûmê wan derdixe. Zalikumullahu Rabbukum, a ew e Rebbê we asil, ew e. Fe enna tu'fekûn, win berê xwe ji ayetê wî difetilîn li ku de diçin? Faliqul isbahî, ew e ku felqa sibê dike, yanî şeveqê vedike, şeq dike, ji tarîtiyê û ronkayiyê çêdike. We ce'elel leyle sekenen, û digerîne gerandiye çi? Gerandiye şevê ji we re ciyê sukûnet û ciyê rihetiyê, îstireheta we ye. We şemse wel qemere husbane û ji we re gerandiye rojê û hîvê ji we re gerandiye hesab. Win pê hesabê xwe dikin. Mesela evê mehê ewqas e, evê salê ewqas e û dan û standinê xwe mesela hîsab. Hîsabê dinyayê bi ro û şevê ye. Hinek meh li gorî şevê ne, li gorî mehê qemerî ne, hinek jî evê şemsî ne. Yanî hinek meh bi rojê tên jimartin, hinek jî bi hîvê tên jimartin. Zalike teqdîrul ezîzil elîm. A evî hesabê hanê, ev değerlendirme hanê, vê teqdîra hanê, eva Xaliqê alemê ku her ezîz û hem elîm e, zana ye û xalib e. Wehuwellezî ceale lekumun nucûme litehtedû bîha fi zulûmatil berrî wel behrî. A Xaliqê alemê ye, genelde vî ayetî vê sûreyê hanê di behsa di behsa baweriya bi Xwedayê Teala û behsa wehdaniyeta Xwedayê Teala û ayetê li ser yanî ayet û elametê li ser hebûna Xwedayê Teala di vî sûreyê de Rebbê alemê zikir kiriye. Wehuwe lezî ceale lekumun nucûme litehtedû bîha. Rebbê alemê ye ku gerandiye ji we re stêrka ji bona litehtedû bîha fi zulûmatil berrî wel behrî. Ji bona hûn rê hûn hîdayet bibin pê rêya xwe nas bikin di tarîtiya bejê û tarîtiya behrê de. Yanî di eva qerayê de, di eva denizê de hûn ji bona di tarîtiya wî de Çunkî berê pisûla wan tune bûne, ana jî mesela li gorî stêrka li aliyê rastê, li aliyê çepê, li pêşiya xwe, li paşiya xwe ku da herin, ku da ma rêya wî bi wî şeklî rêya wî bi wî şeklî çawa kirine bi stêrka nas kirine. Qed fesselnel ayati liqewmi ye'lemûn Muheqeq me ayetê xwe daye tefsîlatkirin ji bona qewmekî ku dizanin. Qewmê zana ra me çi kiriye me ayetê xwe daye tefsîlatkirin. Tekrar dibe Rebbê alemê yanî wesfê wî dike Ve huwellezî enşeekum min nefsin wahidetin Rebbê alemê ye ku we çêkiriye, we peyder kiriye ji yek nefsekî ku Hezretî Adem e. Femustewde'un, femisteqerrun we mustewde'un. Hinek ji we ev ê ku yanî mustewde, musteqerrun yanî di pişta bavê xwe de qerar girtine, pişta wî de yanî. Ab olarak di pişta bavê xwe de dimînin we mustewde'un hinek jî di rehma diya xwe de wisa emaneten tên danînê. Qed fesselnel ayati li qewmin yefqehûn Muheqeq me tefsîlatiya ayetê xwe kiriye ji bona hinkî qewmê ku zanan e. Evet. Ve huwellezî enzele minessemâi mâen Rebbê alemê ye ku çi kiriye? Nazil dike ji asîmana avê yanê ji ewra veyaxud ji asîmana feexrecna bîhî nebate kullî şeyîn em bi vê avê derdixin fêk yanê nebatê her tiştî yanê mesela hêşînkayî, giya, dar û ber temamê tişta Rebbê alemê bi avê şîn dike nebate kullî şeyîn temama bi avê derdixe feexrecna mînû Rebbê alemê dibê xedîren em hêşînkayiyê tev bi avê derdixin. Nuxrîcu mînû hebben muterakîben em hebûbatê ku wisa gûşî gûşî li ser hev hebûbatê wan tamam wisa li ser hev bîye kom ew gûşiya de wisa hebûbatî weka kom çê bîye Rebbê alemê divê em derdixin. We mîne nexlî û ji dara xormê mîn tel'iya ji Ji çiqulikê wê qînwanun daniyetun, em gûşiyê ji çiqulikê wan, gûşiyê ku wisa nêz in li ser hev, em Rebbê alemê divê derdixin, we cennatîn mîn e'nabî û hinkî bexçê ji tirî, we zeytûne û zeytûna, we rumane û xurma, muteşabîhen we xeyre muteşabîhîn û evê ku benzerê hev in û evê ku ne benzerê hev in jî. Em Xwedayê Teala yanî evê ku benzerê hev in, evê renge reng Rebbê alemê çêkiriye. Unzurû îlâ semerihî, binêrin li fêkiyê van darê hanê, van mehsûlê hanê, yanî mesela evê zeytûna û evê rumana, îzâ esmere, Unzurû îlâ semerihî îzâ esmere, binêrin li fêkiyê vana wextê ku wextê ku bigire, ber bigire û weyen'îhî, yanî binêrin li fêkiyê van mehsûlê hanê wextê ku ber bigire, wextê ku fêkiyê wan çêbe, weyen'îhî wextê bigihîje, înne fî zâlike leâyâtin lî qewmin yu'minûn, muheqeq di vana de ayet û elametê li ser Wehdaniyeta Xuda hene ji bona qewmekî ku îmanê bîne. We ce'elû lillâhi şurekâ el cinne. Ew digerînin ji Xudayê Teala re şirîka ji cinna. We xeleqû û di hal û kewnê we xeleqehum. We ce'elû lillâhi şurekâ el cinne û we xeleqehum. Ew digerînin ji bona çi re? Ji bona Xuda re hinkî şirîk a. Ew şirîkê çi ne? El cîn ne ku cîn in. Al halûkewnê we xeleqehum Xuda ye ku xulqa wan kiriye. Yanê mesela qey cinna xulqa wan kiriye? Na, cinna xulqa wan nekiriye. Xuda digel ku xulqa wan kiriye ew radibin çawa dikin? Ew radibin şirîka ji Xuda re ji cinna çêdikin. We xeleqû lehu benîne we benatîn. Û ji ba xwe de, ji ba xwe de, bê ku Xweda gotiye, îftîra olarak îcad dikin, peyder dikin ji ba xwe de. E, yanî evî tiştî aslê wî tune, ji ba, yanî tişt, dibe tişkî te ji ber xwe de çêkiriye. Ha, ew ji we xereqûle û ji ba xwe de çêdikin, ji Xweda re benîne we benatîn. Yanî hem kur û qîza ji Xweda re çêdikin. Bîxeyrî îlm bê zanîn, bi cahiltî dikin yanî. Subhanehu we teala emma yesifûn. Xwedayê Teala pak û minezzeh e ji van tiştê ku ew wesif dikin di heqê Xweda de. Bedî'us semewatî wel erdî. Asîman û erdê Rebbê alemê pir bi şeklekî muntezem, pir bi şeklekî xarîqa çêkiriye. Enna yekûnu lehu weledun. Ew ê çawa jê re Weled hebe û welem tekun lehu sahîbetun û pîreka wî tune be. Yanî di nava me de jî ana yekî ku nezewice û pîreka wî tune be çawa wê zarokê wî çêbibin? Îca Rebbê alemê pîreka wî tune be ew ê çawa zarokê wî çêbibin? We xeleqe kulle şey'in digel ku Rebbê alemê xulq kiriye her tiştî. Yanî xaliqê her tiştî Xwedayê Teala ye. We huwe bi kulli şey'in elîm û Rebbê alemê zanayê bi her tiştî ye. Yanî ku eger Xwedayê Teala zarokî wî hebin, ew zarokî wî gere ne mexlûqî wî bin. Gere ew ji cinsê wî bin. Ê ku ji cinsê Xwedayê Teala bin, ka ji cinsê Xwedayê Teala her tiştî xulq kiriye. Ê ew tiştê ku mexlûqî wî be nabe ku weledê wî be. Ew weled gere di nava weled û walid de, di nava bav û zarûya de. Gere cinsiyetekê hebe, ew jî ji cinsê Xuda be, ê haşa ji cinsê Xuda tişkî tune ye li rastê û bî de ev tiştê heyî qom pîla mexlûqê Xuda ne, Xuda wan xulq kiriye, a ji ber viya nabe ku mexlûqê meriv bibe zariyê meriv. A ev ya ne mimkun e yanî. Zalikumullahu Rabbukum. A ev ya ye Rebbê we, la îlahe îlla huwe, nînin tu îlah îlla ew bi tenê ye, xalîqu kullî şey'in fe'budûhu, xaliqê her tiştî ye, îbadet ji wî re bikin yan li şiyê nekin, we we ela kullî şey'in wekîl, û ew wekîlê her tiştî ye, raserê her tiştî ye, hesabê her tiştî ew dide dîtin, la tudrikuhul ebsar we huwe yudrikul ebsar. A çav wî nabînin, Belê ew çava dibîne we huwe letîful xebîr, Xwedayê Teala ye ku letîf e yanê letîf e yanê her tişt jê re jê ve xuya ye û xebîrun xeberdarê bi her tiştî ye. Qed caekum besaîru min Rabbîkum ama yanê em bên çavê ku win pê Xwedê bibînin tune ye ama ew çavê qelb besîret heye, besîret Xweda daye. Basîret zanîna qelbî ye. Mesela çav ronkayîkî ku dikeve evî organê însan dikeve vî vî e'dayê çavê însan, însan vê alema vê alema zahirî dibîne. Ama Xwedayê Teala ji basîretê re jî ronkayîkî dide qelb îja pê tiştê menewî dibîne. Îja dibê Xwedayê Teala qed caekum besaîru min Rabbîkum. Hatiye ji we re Xwedayê Teala daye we basîretekî ji teref Rebbê we re Xweda daye we. Femen absare felinefsî. Kî bi wê basîreta qelbî Xweda nas bike ew ji bo nefsa xwe nas dike. Wemen emiye fealeyha. Û kî ji korayiyê yanî çavê wî yê çavê qelbî wî bi guna û nebaşiya ku kor bûbe ew ji eleyhiyê nefsa xwe de ye, Xweda nas nake, kor e ji heqiyê nabîne bi çavê xwe, ew di eleyhiyê nefsa xwe de ye. Wema ene aleykum bihafîz. Ez nînim li ser we ku ez we qorumîş bikim, we muhafaza bikim, we zorlamîş bikim, nînim yanî a. Ve kezalike nusarriful ayatî. Eynî ewa em yanî sarfa ayetê xwe dikin, em beyana ayetê xwe dikin, ve liyekûlû ve liyekûlû dereste. Ji bo ku yanî em ayeta ewa beyan dikin ama sonişta ew dibên çi? Dibên dereste. Dibêjin te van ayeta li cîkî ders ole re xwendiye. Yanî tu ji ber xwe de însanekî ummî ku heqê Peyamber selam dibêjin tu nikarî van tişta ji ber xwe de bêjî. Te van tişta li cîkî dersê xwendiye. Yanî ya li ba Yehûdiya ya li ba Xristiyanan te li ba wan ders xwendiye. Welî Xwedayê Teala dibêje welî nubeyyinehu liqewmin ya'lemun. Em didin beyankirin ji bo qewmekî ku zane, ji qewmê zana re em didin beyankirin van ayeta. Em serfa wan dikin û em beyana wan dikin ji bona qewmekî ku dizane. Ama di eqîbetê de ew wisa dibêjin, ew daha bêtir kufra xwe zêde dikin. Ittebî ma uhiye îleyke min rabbîke. Rebbê alemê ji Pêxember sallam dibêje, bibe tabi'ê wê wehya ku hatiye şandin bal te ba. La îlahe îlla huwe, nîne ti îlah îlla ew tenê ye. We e'rid anil muşrikîn, û tu berê xwe, rûyê xwe bifetilîne ji muşrika, dev ji wan berde. Welew şa'allahu ma eşrekû, eger Xweda bixwesta wan nikaribû şirîkayê, şirîka çêkira. E. We ma ce'elnake aleyhim hefîza, me ne te negerandiye hefîz, yanî qoruyucî, zorlayîcî li ser wan, tu bi zor gere wan bidî hîdayetkirin. Tişkî wisa me te negerandiye, wema ente aleyhim biwekîl û tu ne wekîlê ser wan î jî. Her hesabê wan ew ê Xwedayê Teala bibe dîtin. Wela tesubillezîne yed'ûne min dûnillâhi feyesubullâhe edwen bîxeyrî ilmin. A dibê win sebba tabî viya ji Peyamber selam û ji mumînan re dibêje heta sura Mecdê dibê çi win sebba nekin ew ellezîne yed'ûne min dûnillâhi. Ev ê ku îbadet ji xeyrê Xweda re dikin û li sebba pûtê wan jî nekin, feyesubullahe edwen bî xeyrî ilm. Ew jî rabin sebba Xwedayê bikin bê zanîn. Yanê ku tu rabî ji pûtê wan xeber dî, evê ayetê wallahu alem li Mekkê wan nazil bûye, tu ji pûtê wan xeber dî û heta ku ew jî rabin li eksê siyaran ji Xweda xeber din, a divê Xwedayê Teala divê wisa neke. Kezalike zeyyenna li kulli ummetin amelehum. Ev e. Me eynî ewa ji her taîfekî, grûbekî ji kafira re me emelê wan ji teref şeytan de hatiye muzeyyenkirin ji wan re. Ev e. Vêya got me wan bê destek û bê alîkar standiye. Walla dibe telefona min nede kes. Bro telefon bozine em benê bate ca hat bira qene li paş çekê ya. Tamam ez ez telefonê min bede. Bibê îşê min ê zû ke. 504 695. Belê. Wela me got çi? Wela tesubillezîne yed'ûne min dûnillâhi feyesubbullâhe edwen bi xeyrî ilmin. Tu seba wan seba wanê ku jê re wan re îbadet dikin. Ellezîne yed'ûne min dûnillâhi. Ew evê ku îbadet dikin ji xeyrê Xweda re. Tu seba wan neke. Yanî gotina ji wan re nevêje. A ew jî rabin seb bikin bi çi? Evet. Seba feyesubullah ew jî seba Xweda bikin. Edwan bi xeyrî îlmin. Yanî bê zanîn bi zulmen rabin ew jî seba Xweda bikin. A tu viya neke. Kezalike zeyyenna li kulli ummetin amelehum. Eynî bi vî şeklî ji her taîfekî, grûbekî ji kafira re Rebbê alemê dibê me muzeyyen kiriye emelê wan. Yanî Me wan bê alîkar, bê destek me hiştiye, şeytan ji rabiye çawa kiriye, emelê wan ji wan re xwest xweş kiriye. Sümme îlâ rabbihim mercî'uhum e sümme. Sümme îlâ rabbihim mercî'uhum di pey de fetilandina we bal Rabbê we vaye, feyunebbi'uhum bîmâ kânû ye'melûn. Feyunebbi'uhum, Ez ê wan bidim xeberdarkirin bi kirinê wan. Ve eqsemu billahi cehde îmanihim. Ve eqsemu billahi cehde îmanihim. Ew son dixwin bi Xweda cehde îmanihim yanî bi bi sondekî wisa qet'î son dixwin dibên çi? Dibên leîn caethum ayetun leîn caethum ayetun e ayetun leyu'minunne biha. Ve eqsemu billahi cehde îmanihim leîn caethum ayetun Leyu'minunne biha, Eger ku ayetkî yanî ew Qur'ana vê Qur'ana ku hatiye ayetaka mezin e ji teref Xweda de di heqê pêxemberîtiya Pêxember selam de di heqê ku yanî ev dawa pêxember rast e ev ye nabînin ayetkî didixwazin. Yanî mesela weka ummetê berê çawa ku pêxembera ji wan re mucîza filan dihatin a ew jî mucîzekî wisa dixwazin îcar dibên çi eger Eger ku ayetkî wisa nazil be leyu'minunne biha, em ê îmanê bi wê mucîzê bînin, em ê bi wê bibên indî ev dawe rast e. Qul tu bêje, Innemel ayatu indallahî, Esil ayet û mucîze li ba Xweda ne. Wema yuş'irukum, ka hûn çi zanin, enna îza caet, eger ev mucîze were jî, la yu'minunne û îmanê pê naynin. Ve nuqellibu efîdetuhum ve ebsaruhum, em Rebbê Alemê dibê em in ku em qelbê wan û çavê wan tev difetilînin, yanî em perde dikin, nabînin vana, kema lem yu'minu bihi ewele merretin, çawa ku hê aye yanî ev ayet nazil nebû û pê îman nedianîn, eger ayet nazil bibe jî ew pê îmanê nayînin. Evet. Welew ennena nezzelna îleyhimul melaîkete. Minê wan ji Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem digot çi? Digot nazil bikin bira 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 mucizekî bira ayetekî mucizekî bira nazilî ser me bibe. Îca Xaliqê alemê dibê, Welew welew nezzelna îleyhimul melaîkete. Eger em melaîkete jî nazil bikin bal wan ve. We kellemehumul mewta û mirî jî bi wan re xeber din. We heşerna eleyhim kulle şeyin qubila. Em her tiştî bînin heşr bikin li ber çavê wan jî, ma kanu liyu'minu. Ew nînin ku we îmanê bînin îlla en yeşa Allahu. Îlla ku Xweda bixwaze we îmanê bînin. Yanî ew ew ne bi wan e, ha ev îman anîn jî ne bi wan e. Welakinne ekserem yecheluun. Feqet pirê ji wan cahil in, vî tiştî nizanin. Ve kezalike cealna li kulli nebiyyin aduwen şeyatînel însi wel cinnî. A eynî wiha yanî ev ya teseliyê ji pêxember re aleyhisselam dibê çi? Ve kezalike eynî wiha me gerandiye ji bûna her pêxemberekî re neyarekî ji şeytanê îns û cin me hebîye neyarê her pêxemberî hebûne. Yanî ana ku neyarê te jî hebin ku vê dawa te qebûl nekin, li qarşî te derên, bi te re micadele bikin. Bira pir li zora te neçe, bira teselî ji te re çêbibe. Çunkî her pêxemberekî ku hatibe bi vê dawa tewhîdê, dawa heq kiribe, îlla neyarê wî yê ji şeytanê îns û cinna hebûne ku bi wê dawa îlahî re micadele kirine. Yuhî ba'duhum îlâ ba'din zuxrufel qewlî, dibê hinek ji wan wisa wehî dikin bal hinka va. Yanî hinek ji wan îlhamê îlhamê didin hev, bîlgiya didin hev, xebera didin hev ji çi îlâ ba'din zuxrufel qewlî xeberdanê wisa çi evê sûslî pûslî evê ku xeberdanê wisa ku xweşik dikin ğurûran hev diğirînin. A bi vî newayî ew hevdestek dikin şeytanê cin û însî li qarşî dawa îlahî di wextê her pêxemberî de, di wextê pêxemberê me de û di pey pêxemberê me de jî li qarşî her dawetvanê îslamê evê micadela hanê neyarê şeytanê îns û cinnî herî kirine û ji niha û pê ve heta qiyametê ji wê dewam be. Welew şa'e rabbuke ma fe'elû Eger dibê Rebbê te bixwaze dibê ew nikarin bikin. Federhum dev ji wan berde. Wa ma yefterûn û tiştê ku ew îftîra dikin. Welitesga îleyhi efîdetu lezîne la yu'minûne bil axîretî Welitesga îleyhi efîdetu lezîne Ew ê guhdarî bikin qelbê wan kesê ku îmanê nayînin bi axretê. E, ew ê guhdariya guhdariya van şeytanê îns û cinna bikin a. Weliyerdewhu ew ê razî bibin wan weliyexterîfû ma hum muxterîfûn û ew ê oslenmîş bikin tiştê ku dikin. Tiştê ku dikin ew ew jî ew ji wî guney ew jî hilnin yanî. Efe xeyre dînillahî yebğûne Qey ew ji xeyrê dînê Xweda tiştekî teleb dikin. E, efe xeyre efe xeyre efe xeyrellahî pardon efe xeyrellahî ebtexî hekemen Yanî di navbeyna min û min û we de hakim olarak ku dawa min heq e ya ne heq e, ji xeyrê Xweda qey ez ê hakimkî bigirim. Û hal hal ve huwellezî enzele îleykumul kitabe mufassalen Xwedayê Teala ye ku nazil kiriye bal we va kîtaba xwe tam tefsîlatlî bal we va nazil kiriye. Yanî ji Xweda çêtir û baştir hakimekî heye ku ez di navbeyna xwe we de hakim olarak wî begem bikim. Wellezîne ateynahumul kitabe ye'lemûne ennehu munezzelun min rabbike A wan kesê ku Ellezîne ateynahumul kitabe ku kitab ji wan re hatiye nazilkirin ku ehlê kitab in, esil ehlê kitab, Yehûdî û Xiristiyan, ye'lemûne ew dizanin ku ennehu munezzelun min rabbike ku ev ya ji teref Rebbê te de nazil bûye. Çima? Çimkî ew ji tebîetê kîtab û pêxembera fehm dikin wextê ku vê wehya hanê dibînin dizanin ku vê ji teref Xweda de nazil bûye. Bilheqî Fela tekûnenne minel mumterîn, tu nebe ji evê ku jê re şek û şubhe çêdibe. We temmet kelîmetu rabbike sidqan we edla, we temmet, temam bîye kelîmê Rebbê te hem ji yet rastî hem ji yet edalet va kelîmê Rebbê te temam bûmine. La mubedîle li kelîmatî, esla guhartin ji kelîmê Rebbê te re tune. We huve semî'ul elîm, ew e ku her tiştî sae dike û ew e ku zana ye. Ve în tutî ekthera men fil erdî yudillûke an sebîlillah. Eger tu îtaa pirê ehlê erdê bikî, ew ê te ji riya Xwedê bibin dalaletê. Yanî çunkî însan li gorî hewa û hewesa xwe hukm dike, hereket dike, nabe ku tu bî tabiî wan. Ji Pêxember re wisa bibêje, eynî zeman biya dibe ders ji me re jî. La wehya îlahî hebe, em dev ji wehya îlahî berdin û herin bibin tabiî hinkî însana, ew ê me çi bikin, me ji riya Xweda derxin. În yettebiûne îlle zanne, Çima? Çimkî ew nabin tabi îlle dibin tabiê texmîn e, zann in. Yanî tiştekî, îlmekî, yeqînekî tişkî weke wehyê tune ji wan re. Ve înhum îlla yexrusûn, Ew nîn îlla yexrusûn. Belê. Înhum îlla yexrusûn. Yanî ew nîn in îlla di vî tiştê ku nisbet dikin bal Xwedayê Teala va ew te da virra dikin yanî. Inne Rabbeke huwe e'lemu men yedillu an sebîlîhî. Muheqeq Rebbê te Inne Rabbeke huwe e'lemu Rebbê te çêtir dizane men yedillu an sebîlîhî. Ew kesê ku ji riya Xwedê derketiye, ketiye dalaletê, Rebbê te çêtir pê dizane. Û huwe e'lemu bil muhtedîn û evê ku di hîdayetê de be jî Rebbê alemê çêtir pê dizane. Yanî kî di hîdayetê de ye û kî di dalaletê de ye Rebbê te çêtir pê dizane. Fekulû mimma zukîre smullahî aleyhî. A Win bixwin ji evê ku navê Xwedê li serê hatiye zikirkirin. Yanî hat wextê serjêkirinê de Bismillahî Allahu Ekber hatiye gotin û hatiye serjêkirin û wî bixwin. În kuntum bi ayatihî mu'minîn. Eger ku win bi mu'minê bi ayetê Xuda ne. Ana muşrika digo, digo binêre ê ku win wî dikujin, win wî dixwin û ev ê ku Xwedê wî dikuje wî naxwin. Yanî çikî di wextê dewra cehaletê de mirara xwarine, mirara. A îja ev wan mirara ev ê ku Xweda wî dikuje hesab dikirin û ev ê ku normal însan wî serjêke, Digo însan wî dikuje. Ê ku digo ê ku wî serjê dikin hûn wî dixwin, ê ku wî dikujin. Hema ê ku Xwedê dikuje hûn wî naxwin ku mirar e. Ev ê dewa we demekî ne rast e. Îja Rebbê alemê dibê na ne wisa ye. Fekulû mîma zukîre smullahî aleyhî bixwin. Ev ê ku navê Xwedê li serê hatibe zikirkirin û hatibe serjêkirin wî bixwin. În kuntum bi ayatî mu'minîn. Eger ku hûn îmanê bi ayetê Xweda tînin. Yanî berbayî xeberdanê wan nekevin. Dawa wan ne rast e. Ve ma lekum ella te'kulu mimma zukire ismullahi aleyh. Çi biye bi we ku win ella te'kulu win nexwin mimma zukire ismullahi aleyh ev ê ku zikra navê Xwedê serê hatiye zikirkirin hûn çima wî nexwin? Ve qed fessale lekum ma harreme aleykum. Miheqeq me daye açıklamışkirin ji we re tiştê ku heram bûye li ser we berî viya da di berî vî sûreyî da Rebbê alemê Çi heram bîye û çi helal bîye tevî Xwedayê Teala gotiye, Îlla me turirtum îleyhî, îlla tiştê ku hûn mecbûr bibin bal va, ew ayê ye, Ve înne kesîren leyudillûne bi ewaîn bi xeyrî îlmîn. Muheqeq pirrê însanan diçin dalaletê bi hewa xwe ji ber ku hereket dikin bê zanîn. Înne Rabbeke huwe e'lemul mu'tedîn. Muheqeq Rebbê te, Rebbê te zana ye, zanatir e bi evê ku ji heddê xwe tecawuz dikin. Wezeru zahirel ismi we batinehu. Dev berdin, divê dev berdin ji çi? Ji gunê açi û evê aşkera te. Mesela indî ka gunê açiq em bêjin mesela eger zinya ye, eger ev helal û heramê ku Xuda behs dike a gunê açiq û gunê veşarî Rebbê alem divê teva dev jê berdin. Innellezîne yeksibûnel isme. Ew ev ê ku guna îşlemîş dikin, guna dikin, seyujzewne bima kanu yextelifûn, muheqeq ew ê werin cezakirin bi wan gunê ku îslemîş dikin, wan gunê ku îşlemîş dikin. Wela te'kulû mimma lem yuzker ismullahî aleyhî, ama ev ê ku navê Xwedê li serê neyê zikirkirin, hûn wî nexwin. Ev e. We innehu lefîsqun, muheqeq ew ew gune ye, ew pîs e. We inneşşeyatîne leyuhûne îlâ ewliyaihim, Muheqeq şeytan wehî dikin bi bal çi va? Bal dostê xwe va, bal alîkarê xwe va, liyucadilukum, ji bo ku bi we re micadele bikin. We în eta'tumuhum, eger hûn bi wan re îtae bikin, hûn ji wan re îtae bikin, ev innekum lemuşrikûn, muheqeq hûn dibin ji muşrika. Ewe men kane meyiten feehyeynahu ve cealna lehu nuren yemşî bîhî fîn-nasi ke meseluhu fiz-zulumati. A tu dinêrî, a bal wî kesê ku miriye, yanî bi cehaletê, bi kufrê miriye, feehyeynahu, Rebbê alemê de em wî sax dikin, we cealna lehu nûren yemşî, em jê re digerînin ronkayîkî, hîdayetekî, yemşî bîhî, bi wê ronkayiyê, bi wê hîdayetê rêya xwe dibîne û dimeşe. A fînnasê di nava însanan de dimeşe, a wan wî dibînin ku kemen meselû fî zulûmatî, weka wî kesê mesela wî weka wî yê ku di tarîtiyê de, leyse bixaricî mînha, û qe ji wê tarîtiyê dernayê. Kezalike zuyyine lilkafirîne ma kanu ya'melun. Ka van herduya weke bin. Yanî ev ê di ronkayiyê de û ev ê di tarîtiyê de. Ev ê ku bi hîdayetê mirî be jî sax bîye, ji kufrê derketiye sax bîye û ev ê ku di kufra xwe de mucalamîş dibe, Rebbê alemê vê qey weke bin, ma ne weke bin? Zuyyine lilkafirîne ma kanu ya'melun. Hatiye muzeyyenkirin ji bo kafira re ew emelê ku dikin, ji wan ji tirê qey herî baş û rasttir ew e. Evet. Ve kezalike cealna fî kullî qeryetin ekabîre mujrîmîha. A eynî zeman bi vî şeklî me gerandiye di her gundekî de me giregirê wan gerandiye gunekarê wan ê xerab liyemkurû fîha ji bûna hîle û oyînê xwe tê de dikin. Ve ma yemkurûne îlla bî enfusîhim. Ew hîle û oyîna nakin îlla di eleyê nefsa xwe de dikin. Ve ma yeş'urûn. Ew ew ne di ferqê de ne jî. Ji wan ji tirê qey ku di eleyê misliman û mumîna de dikin. Ama esil ewan îlerî gelenê ku di mesela di Mekkê de û di başqa ciyê di de jî ku di eleyê Îslamê de dikin, ji wan ji tirê qe di eleyê Musulman û Îslamê de dikin ama esil ew e ew di eleyê xwe de dikin. Ve îza caethum ayetun Wextê ayetkî ji ayetê me were bal wan va qalu len nu'mîne. Heta nu'tiye misle ma utiye Resulullahi. Em îmanê pê naynin, e heta ew wehya ku ji pêxember re nazil bûye ji me re jî eynî wî tiştî ji me re jî neyê em îmanê pê naynin. Yanê ev wehî ayetkî nazil dibe, divê vê ayetê ji pêxember hatî bira ji me re jî ew ew ayet Xweda bişîne em hê pê îmanê bînin. Evet. Allahu e'lemu heysu yec'alu risaletehu. Ema Xwedayê Teala dibê Xweda çêtir dizane bi mekanê rîsaletê. Yanî ew ê wehiyê ji kîjan qelbî re, ji kîjan şexsî re bişîne, Xwedayê Teala çêtir pê dizane. Dêmekî Pêxember selam diha mekanê rîsaletê diha çêtir û baştir û layiqtir e, ji lew Xwedayê Teala ji wî re dişîne ve ji we re naşîne. Seyusîbillezîne ecremû a ew ê oxramîş bibin, ew ê duçar bibin. Ew ê leqa bibin, Ellezîne ecremû ev ê ku gunekar in, sexarun ew ê zelîltîkî û rezîltîkî leqayî bibin, îndellahî li ba Xwedayê Teala ew ê sexîr bibin, ew ê heqîr bibin, ew ê pîs bibin. Evet. We ezabin şedîdun û ezabekî şiddetlî ji wan re heye li ba Xweda, bîma kanû yemkurûne bi sebeb van hîle û oyînê ku ew dikin.